Ez Ebûd Elî îro dehê meha siyayî ev gund Mizêrayê. Ev gund bi xwe kesê lê jîn dibin remakî ne. Dora heft mala berê tê de bûn, anha di do jê çûn, çûne bajarê Hesekê manê pênc mal. Kesê wê jiyana xwe derbas dike li ser medacina mirîşka xwedî dikin, ew jî medacinê wan in û pez li cem wan hene, ew jî xwedî dikin û karê zîraetê dikin. Dûrî bajarê Dirbêsiyê dikeve dora 35 kîlometr û Amûdê jî dora 35 kîlometr û dûrî bajarê Hesekê dora 60 kîlometr dikeve. Û niha dora 20 şexsa tê de jiyan dibin.